Sê roj e hêj termê wî kesê bi topbaranên supayê Tirkiye li devera Nêrwe û Rêkan hatiye şehîdkirin nevegerandîne ve. Beşek ji welatiyên deverê jî ji ber nepirsîna layenên hikûmî yên deverê ji wî termî û neharîkarîkirina wan bo vegerandina ewî termî xirvebûneke nerazîbûnê encam dan û xwastin layenên hikûmî bihêne ser xet eger ne eve di hind helwîstên dî hebin. Hemî pêk ve, hemî pêk ve xelkekê nerazî ye û yê li hîviyê xwepêşandan berdewam bin eger çi encam nebin. Hîvî dikên, hîvî dikên, hîvî dikên bo me tenha cenazeyê me bigehîte baweşa dayika û em bişên axa xwe veşêrîn û me hin dest vê. Hevalêt me kuşiyane xizmeta hevalê. Ev e mawê sê rojan e şehîdê me maye li deverê. Ev e jî ji taqo şiyanên xelkê sivîl derkeftiye. Lewman jî me ev xirvebûne dirust kir bi wê yekê ku fişarê ser cîhetên peywendîdar bikeyn ku bi erkê xwe re bin û rolê xwe re bin. Bi vê yekê ku berdewamî hebî jî bi rastî jî em hest bi desthilatî û bêhelwîstiya desthilatdarên herêma Başûrê Kurdistanê dike. Hin ji wan jî wesa da diyarkirin tevî hikûmeta herêmê sinûrekî bû bordûman û topbaranên supayê Tirkiye li deverê danît. Naneveya termê cenazê sivîla dijî prensîpê mirovayetî ne. Eger hanawa ebît ku ew menteqe menteqa miherem e, ev weke Kurdistan xira miherem e. Her çar parçeyê Kurdistanê şer e. Yanî ev ne hane ye ku bêjine xelkî neyêne deverê çunke dever ya miherem e. Kîra Kurdistanê maye ne miherem. Kîra Kurdistanê maye cepheyek tê dane. Ez Tirkiye şermizar dikim û hikûmeta herêmê jî ez şermizar dikim. Çunkî bê helwîst in. Ser axa me em ê têne kuştin. Mîta Tirka azad e tê to çîtin. Em cihê xwe qedexey ne. Em neşên rehet bên û biçîn û xirvebûna me ew e ku cenazê birayê me yê Sidqî vegerîte malbata xwe ku ev muşkile jî mezin nebîtin. Bes eger hat û ev hel nebît em dê berdewam bîn ser rêpîvanê û bi şêweyekê emnî jî. Lê demjimêr dehê spêdê careka dî hejmareka kes û karên wî kesî hatiye şehîdkirin çûbûne sinûrê wî gundî ku bi hîvî bûn ewî termî vegerînin. Wek ku êk ji kes û karên wî bû me daye diyarkirin bi alayên spî çûbûne deverê lê dîsan hatine topbarankirin. Gundê Sincê tinê nêzîkî sê kîlometre ji sinûrê Tirkiya dûr e û ew cihê ew kes lê hatiye şehîdkirin. Dikevîte beramber bingehekê leşkeriyê Tirkiya lewma ji wek ku ew dibêjin dihêne topbarankirin. Nîhat Ûremarî NRT, Nahiya Şêladizê.